Xwişk û birayên îmandar nuqtek me ya hey ewîş xeterû deyn behsî deynî. Ew car ez behsî weke sinakim ew kesê pê çênebî deynî bideteve û em ne emdene îşallah ev vî wena girteve. Û xêreko mezin e ew însanê deyno gel alemê biket. Mefhûmê hedîsê tu nûke sed hezaro bideyê êkî muddê du heyva keennema hemû rojê tu yê sed hezaro dike xêr. Heker du heyv çûn kabire hat gotî bi Xwedê mecalî bide min min ê pê çêno bît keennema hemû rojê tu 200 hezaro yê dike xêr. Xêreko mezin e. Bes ev rû meqseda min pê çi ye? Ez behsî weke semayê çin deyno diken qesta bû şûlê dibê şûl Yanîş niyetê wî ew e deynê wî nede te ve, yanîş yê pê çê dibî. Biro tu bû deynê wî nodeye ve? Biro moyê dewlemend e, mine deynê min nîye. Sehkê birê misan baş guhê xwe bidenê. Ya ewilî metlul xenî zulmun. Pêxember aleyhî selatu weselam bêjin tu çî zulmê dewlemendî bikey, porê wî qesto nede bê û deynê wî ev zulm e. Ya dîke birê misirman, wextê pêxemberî aleyhî selatu weselam dozan çendo xeter e, Yek îna Pêxember aleyhî selatu weselam gotî key qemîdeyê serê bidî gotî erê wela ya Resûlallah du dînarê li serê. Îna Pêxember aleyhî selatu weselam gotî nivêjê lê kin. Ez nivêjê lê nakim. Sehabe teecub bûn îna sehabekî eva Qetade gotî ya Resûlallah deynê wî geşte min. Îna nivêj lê kir. Subat ra Eba Qetadeyî dê ve Pêxemberî aleyhî selatu weselam gotî ya Eba Qetade te çi kir te deynê wî dove? Îna gotî ya Resûlallah taze dihî bû. Sobat ro dîsa Pêxemberî gote vê aleyhî selatu weselam hingî dabû ve, înan gotê ya Resûlullah mina da ve, gotî taze cildê wî lê sar bû ve. Ney bizanê ti ezabê dibî birên Pêxember aleyhî selatu weselam bêjtin, Nefsul mu'mînî mu'elleqetun bîdeynihî hetta yuqza anhu. Ney nûke meselen êk bimrît ehlê beheştê jî bît. Hetta hotî şehîdî Xwedê Teala xira lê xweş dibît îlla deyn nebîtin. Me'nî belkî ehlê beheştê bît, dê te hepiskirin. Noşte beheştê corê heto deynî wî tê tevdonin. Corekê sehaba nav sehaba de Pêxember eleyhî selatu weselam gotî kî li lêrê ye bine mala filanî xira xwe kir kir îno piştî hingî gotî yê henê ye êke ya Resûlallah. Îno Pêxember eleyhî selatu weselam gotê Sahibukum me'sûrun bideynihi anil cenne. Me'nî hatiye men'kirin li beheştê hepiskiriye. Heke em hez ken qurtol ken bilo bişte bihestê, heke nes teslîmî ezaba Xwedê Teala biken. Ber wê hindê birê misilman gelek ku em bînîn min diya evê nuqta muhîm bêjim. Wextê ku mirît ewil cor were sehkê ku çi deyn serê ye berî mol bête wezekirin deynê wî bideme ve. Gelek dê bêjin ma meşûle pe kê gotê deyno biket biçikê tî subhanallah ji tof hiqûq me ay. Ber wê hindê gelek ku dîbînî an birê wî ye başî şêt gel kirîn gelek birê wê dewlemend in îş birê wî deyndorê ye mirî. Ma mişûle pê ye. Yan babê wî ye, yê xwe zehmet dayî. Heta ew kirî ev deyne qemî hebû bişkêt xwe kirbin. Dê lê gerên bira ma mişûle pê ye. Birê misilman hişyar bin. Belkî babê te di ezayê de bît, nexweşiyê de bîtin. Babê te heqê li ser te hey. Dinyayê bo te yê şûl kirî. Yê xwe mandî bûyî. Ber wê hindê birê misilman vê hindê hişyar bin zûra xeter e. Deynê ê ku dû bidene ve. Her wekû min gotî da qurtal bin ezaba Xwedê Teala. Îca ev el qebrî bijlî qiyametê.